بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤێت خودای مەزن و دلۆڤان لەسەر هەوە بن، ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. خودێ تەعالا جارەکا دیتر ژێمەدا کول خەلەکە کانویش بەرنامێ هەڤاڵن پێغەمبەری سڵاڤێت خودێ لەسەر پێغەمبەری و خودێ تەعالاش هەڤاڵێت وی ڕازی بیتن ئەم گەشتینە فئێک. هیڤیدارینش خودای مەزن و دلۆڤان ڤان چەند دەقیقێت کو پێکڤە خودێ تەعالا هەمیا بۆ مە عیبادەت عیبادەت بنویسیتن. خودێ تەعالا ڕەحمێ بمە بکەتن، خودێ تەعالا خێر و خۆشیێ بسەر مەدا بارینیتن، خودێ تەعالا مە بکەتە چاڤلێکەرێت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. مە وەلێ بکەتن کو ئەم چاڤل هەڤاڵێت پێغەمبەری بکەین کو قودوێت مە پێغەمبەر و سەحابیێت وی بن، خودێ تەعالا شوانا ڕازی بیتن. بینەرێت ڕێزدار، چەند خەلەکێکت بوری ئەم دگەل چار هەڤاڵێت پێغەمبەری بوین عەلەیهی سەڵات وەسەلام. هەڤاڵێ ئەخیرێ کو مە بەحس لێ کر ئیمامێ عەلی بوو، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئیمامێ عەلی بەتەل المواجهە والمیدان، بەلێ بەتەلێ و قەهرەمانێ ڕویبڕویبوونێ و قەهرەمانێ ڕۆژێ تەنگاڤیێ. ئەم دگەل وی جحێلی بووین ئیمامێ عەلی. ئەڤ رۆژیە کە خودێ تەعالا حەز کەتن و لوان خەلەکێت بێن. مەب ئیمامێ عەلی دەس ژیانا چەند دێ دێ دەس ژیانا چەند جحێلەکا کەین. دێ ئەڤرۆکە دێدگەل جحێلەکی دابین. دێدگەل گەنجەکی دابین. کو هەڤاڵێ پێغەمبەری بوو عەلەیهی سەڵات وەسەلام. دێت بەحسێ هەندەک گەنجان کەین ئەوێت کول دۆرماندۆری پێغەمبەری بوون، سڵاڤێت خودێ سەر پێغەمبەری بن. بەلێ ئەڤرۆ وەکی مە گۆتی پشتی ئیمامی عەلی دێ بەحسێ ژیانا جحێلەکێ دیتر کەین، چونکی ئیمامی عەلی جحێل بوو و پشتی ویژی مە پێخۆشە بەحسێ چەند جحێلەکێن دیتر، چەند سەحابیەکێن دیتر یەت گەنج بکەین، چونکی هەر گەنجن، هەر گەنجن کو وەکی دبێژن ات شێن گوهڕینێ بکەن ات ات مجتەمەعیدا، ات کۆمەڵگەهێدا، گەنجن عەمودێت فەقەریێت ژیانێ. لەوما مە پێخۆشە کو جحێلێت مەژی چاڤل ڤان گەنجا بکەن، ئەو سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەو گەنجێ کو ئەڤرۆ ئەم دگەل دا، ئەڤ جحێلێ کو ئەڤرۆ ئەم بەحس لوی دکەین، جحێلەکە دبێژنێ ئەبو عەبدولڕەحمان. ئەبو عەبدولڕەحمان معاذ بن جەبەل، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. دێ بەحسێ معاذی کەین، معاذێ کوڕێ جەبەلی، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت، کو معاذ کوڕێ جەبەلی وەکی مە گۆتی معاذ بن جەبەل بن عەمر الانصاری الخزرجیە. بەلێ معاذ یە ئەنساری بوو، ئش ئەهلێ مەدینێ بوو، ئش قەبیلا خەزرەجیە، کو تێتە نیاسین معاذ ئیمام الفقهاء و ئیمام العلماء و کنز العلماء. بەلێ معاذێ کوڕێ جەبەلی بڕاستی خەزینە بوو، خەزینە بوو، خەزینە عیلمی بوو. و هەر وسا ئەو معاذێ کوڕێ جەبەلی ئەوێ کول بەیعەت العەقەبە دگەل 70 کەسە دگەل پێغەمبەری سڵاڤەت خودێ لسەر بن یە بەرهەڤ بووی و ئامادە بووی و هەر وسا البەدرێ دا بەرهەڤ بوو و هەمی غەزەواتێ دیتر دگەل پێغەمبەری بوو عەلەیهی سڵات وەسەلام. البەدرێ ژیەوی 19 20 ساڵ بوون، یعنی 20 ساڵ بوون و دگەل پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام الوێرێ بەرهەڤ بووی. و هەر وسا معاذ کوڕێ جەبەلی باشترین گەنجێ ئەنساریە، کو باشترین گەنج بوو، گەنجەکێ هادی یە حەلیم یە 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 وەکی دبێژن سەرخۆ، و هەر وسا گەنجەک بوو یعنی گەنجەکێ بحەیا یە بشەرم، و هەر وسا گەنجەک بوو کو یە سەخی. ئەڤە هەمی سیفاتێت وی بوون و چەندین سیفاتێت دیتر ژی یە جوان یەت هەین کە خودێ تەعالا حەز کەن ڤێ خەلەکێ و خەلەکا بێت دێ بەحسێ وی کەین. ئەوە ئەوێ کو پێغەمبەر سڵاڤەت خودێ لسەر بن دێوی فڕێ کەتن بۆ یەمەنێ و دێ کەتە قازی، دێ بیتە قازی حاکم بۆ بۆ ناڤبەینە جوندیەت ئیسلامێ دا الیەمەنێ. Belê dawana fêrî şerîetê Îslamê ketin, dawana fêrî şeraîet Xwedê Teala ketin ewê ku Xwedê Teala firê kirî. Eve hemî sîfatêt yêt Muazî ne. Muaz Taban wê rojê Îslam bû ku hêşta jiyê wî 18 sal. Jiyê 18 salî de Muazê kurê Cebelî bisurmand bîtin û çîtê Yemenê piştî ku pêxemberî digel pêxemberî aleyh selatu weselam li xezwa Tebûkê pişikdariyê diketin û hêşta jiyê wî 18 salî. Îden jiyê 18 salî de bisurmand bîtin. Û her wisa pêxemberî aleyh selatu weselam Gelek ciwanî behsê Muadî diketin. Kanê cihêlekê çendê yê paqij, cihêlek ku bi rastî lazim e cihêl çavê li wî bikin. Muad pêxember silavet Xwedê li ser bin bêjtin, Ni'me reculu Ebû Bekir we ni'me reculu Umer we ni'me reculu Muad bin Emr bin Cemûh we ni'me reculu Muad ibn Cebel we ni'me reculu Ebû Ubeydet ibn Cerrah. Belê pêxember aleyhî selatu weselam behsê hindek Hindek zelamêt Îslamê diketin ku kanê çend zelamêt baş in û yêt paqij in. Bêjtin baştirîn zelam Ebû Bekir e. Piştî wî baştirîn zelam dibêjtin Umer e. Piştî wî dibêjtin baştirîn zelam Muaz bin Emr bin Cemûh e û piştî wî dibêjîtin baştirîn zelam Muaz bin Cebel e. Û piştî wî dibêjtin Ebû Ubeyde bin Cerrah. Piştî vê heft zalama jê li xirabtirîn zalama tihejmêrîtin Pêxember eleyhî selatu weselam. Dê paşî behs keyn boçî ev e baştirîn zalam, boçî hende zalamekê baş, manê lazim e hendek sîfat diyar li dev vî heyn, li dev xelkê dîtir nîne, ji ber hendê Pêxember eleyhî selatu weselam wisa başî behsê vî gencî diketin. Manê me gotî, wextê bi surman dibîtin hêşta ji yê wî 18 sal in. Li Bedrê jî bi şikdariyê diketin. Hêşta jiyê wî 19 20 salek in. Boç, boç hende zelamekê baş, bo Pêxember eleyhî selatu weselam hende behsê wî diket, dê paşî behsê wî keyn înşallahu teala. Taban Muaz ibn Cebel ji qurra û sehabe bû, ji wan mirova bû ewê ku gelek gelek îhtîmama wî bi Quranê. Ev e Pêxember eleyhî selatu weselam. Abdullah bin Umer dibêjîtin, Semî'tu Nebiyye eleyhî selatu weselam yeqûl, Îsteqra'ul Qur'ane min erbaa. Hên Qur'anê li def van çara bixwînin û guhdariya wana bikin. Min Îbn Mes'ûd, taban li wî wergirin li Îbn Mes'ûdî û her wisa Salim mewla bin Ebî Huzeyfe we Ubey bin Ke'b we Muaz bin Cebel rewahul Buxarî. Bêjtin Pêxember eleyhî selatu weselam Qur'anê li van her çara wergirin. Yê êkê Ibn Mes'ûd bû, paşî Salim, paşî Ubey ibn Ke'b, yê çarê dibêjtin Mu'az ibn Cebel. Û hêşta wekî me gotî ev e genc e û cihêl e, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjtin Qur'anê li vane wergirin. Taban Mu'az ibn Cebel şarezatirîn sehabe bû bi helalî û heramî. Heke Xwedê Teala hez ket vê xelekê de dê behsê vê xalê duristî keyn û dê bi ciwanî li ser vê xalê rawestiyeyn. Wehuwe e'lemuhum bilhelali welheram. Dibêjîtin Enes ibn Malik, Xwedê Teala jê razî bîtin, dibêjtin Pêxemberî got aleyhissalatu vesselam, Erhemu ummetî bi ummetî Ebû Bekir. Bêjtin pirehimtirîn ummeta min bi ummeta min yanî pirehimtirîn selam li ummeta min ku pirehim bîtin digel ummeta min dibêjtin Ebû Bekir e. Paşî dibêjtin we eşedduhum fîllah Umer. Sehkene zelamêt Îslamê. Zelamêt Îslamê sîfatêt wana çawanê ne. Yê pirehim Ebû Bekir we eşedduhum fîllah Umer. Bêjîtin ku ew ê gelek yanî Umer sehkenê li sera sera dînê Xwedê Teala sera dînî çewayê şedîd bû, çewayê tund bû, çewa eger kesekî axiftinek beramberî dînê Xwedê Teala kirbaye de sera dînî êciz bîtin. Umer Umer ibn el-Xettab heger kesekî axiftin gotba Îslamê yê şedîd bû bi rastî beramberî kafir û bêdîn û mulhida. Belê pa beramberî bisurman û xelkê xwe, beramberî re'yetê melxelekê di borî da behsê wî kir kanê çi sîfat hebûn û çendê nerm bû û keş Umerî nermtir nebû yanî bo başiyê derheqê re'yeta xwe de. Ev Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjtin we eşedduhum fîllah Umer. Piştî hengê dibêjtin we esdequhum heyaen Uthman. Yanî ew mirov vê bi şermtirîn û yê rastgo bîtin şerma xwe da bi rastî Uthman e. Ha ev e ne zelamêtî Îslamê her êkî sîfatekê ciwan, êk yê bi rehm e. Ê yê şedîd e sera Îslamê, ê gelek yê bi heya ye. Ve eqra'uhum li kitabillahi Ubey ibn Ka'b. Ew ê ku zêdetir ji hemiya zêdetir Quranê ciwan bixînîtin, Quranxwînekê baş bîtin Ubey ibn Ka'b. Ve efraduhum Zeyd ibn Thabit. Û ew ê ku li feraîzê, li mîratî gelekê şareza bîtin Zeyd ibn Thabit e. Ha berê xwe bidin her yekê îxtîsasê tiştekî de heyî. Îxtîsasa xwe yê tiştekî de wergirtî. Lazim e cihêlê me ha eve bin qudwet wan e. Paşê dibêjtin we e'lemuhum bil helalî wel heram şarezatirîn şarezatirîn sehabî bi helalî û heramî ku bizanîtin eve helal e û eve heram e bêjtin Muaz ibn Cebel. Ela we inne li kulli ummetin emînen We emînu hâzihil umme Ebû Ubeydetu bnul Cerrah. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam got, Hemî ummetekê emînekî hebûy û emîna ummetê ummeta min Ebû Ubeyde ye ku bi rastî mirovekî emîn e. Miroveke yanî heş emanetê diketin, heş hendê diket dadperweriyê diketin û tête niyasîn bi emînê vê ummetê. Bînerêt rêzdar. Em dê li ser vê xalê rawestên kanê Muaz ibn Cebel, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjitin, E'lemuhum bil-helalî wel-heram. Kanê girîngiya vê çendê li çi daye? Bo, yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjitê E'lemuhum, şarezatirîn kes bi helalî û heramî. Ma girîngiya şarezabûnê ya helalî û heramî çi ye di Îslamê de? Guhdariyê bikin û digel me bin da vê vê xalê rawestîn û da baş û baş şirove bikeyn da bo xwe mifaylê wergirîn înşeallahu teala. Belê bînerêt rêzdar, babetê helalî û heramî giringiya wê ya di vê çendê de ye. Bi rastî ev babete wekî me gotî boçî Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam behsê Muazî diketin û Muaz mirovek bû hinde îhtîmam bi helalî û heramî dide. Teb'an mewzû'ê helalî û heramî ji giringtirîn wan babetan e ewê ku îslam îhtîmamê pê didetin. Wekî dibêjin min ehemmî qedayel îslam elletî ted'û île tefeqquhî we tedebburî daîm. Îslam berdewam gelek daxwazê ji me diketin ku em giringiyê bi helalî û heramî bideyn. Em hizra xwe têda bikeyn. Em bizanîn kanê çi helal e kanê çi Heram e. Çunkî hemî dîn heker seh keynê li dor vê çendê dizivrîtin. Yanî çi li îbadeta da bîtin, çi di eqîdê da bîtin, çi di exlaq û miamelata da bîtin, lazim e em bizanîn kanê çi helal e çi heram e. Di eqîdê da seh keynê erê baş e çi tişt yê helal e çi yê heram e. Wela û bera me baş û baş bizanîn. Lazim e em bizanîn kanê li îslamê de lazim e em heşkê bikeyn û û yanî Em em digel kê da bîn eve mesaîlêt eqîdî de û yanî em heş kê bikeyn piştevanê kê bîn çunkî eve mesaîlêt eqîdî ne li vêrê helal û heram dê bo me diyar bîtin. Di îbadata de lazim e bizanîn em kîş tişt yê helal e kîş yê heram e li dev xwe tiştekî zêde nekeyn û li dev xwe jî tiştekî kêm nekeyn û bi keyfa xwe nebîn. Exlaqiyata de lazim e bizanîn eve hudûdêt Xwedê Teala ne eve heram e ew hudûdêt Xwedê Teala danayne yanî em Em neçîn wan hudûdan tecawiz nekeyn. Lewma ya giring e bi rastî helal û heram, lewma Îslamê hende giringiyeka taybet ya pê day û ya melûm e Xwedê Teala em yê xelq kirîn, em yê çê kirîn ji ber hende da îbadetê Xwedê Teala bikeyn. Da hudûdêt Xwedê Teala parêzîn. Wa ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun. Xwedê Teala dibêjtin min însan û cin e cinne ku çê kirîn bo hindê min ê çê kirîn Da îbadetê min bikin. Da da Xwedê Teala dibêjtin da yanî îbadetê min bikin û îbadetê kesê dîtir nekin. Îzen madem îbadet bo Xwedê Teala ne, madem Xwedê Teala em ê çêkirîn bo îbadetî, lazim e em hudûdê Xwedê Teala bizanîn. Lazim e em pêgîriyê bi wan tiştana bikeyn ew ê ku Xwedê Teala daneyn helal û ew ê ku daneyn heram em ne yanî xwe nêzîk nekeyn. Em xwe parêzîn ji hela ji heramî û her wisa ew tiştê ku Xwedê Teala danayîn bo me helal yanî em nedanîn heram. Lazim e baş û baş van tişta yanî wekî dibêjin bizanîn û lêkderkeyn û û yanî helalî û heramî têkel nekeyn. Îven eve peyama peyama Xwedê Teala ye bo mirovîniyê li wicûdê de. Yanî wekî dibêjin ew ê ku çîte ew ê daxilî ubûdiyeta Xwedê Teala bîtin, bi rastî ew ê ku pêgîriyê bi helalî û heramî biketin, eve keseke Xwedê Teala hîdayeta wî ya day. Û keseke wekî dibêjin nûrha Xwedê Teala, ronahiya Xwedê Teala dê bo wî bîtin. Û ew kes wekî dibêjin rêkê dernakevîtin, şeqî nabîtin, tûşî zalaletê nabîtin. Belê pa ewê ku pişta xwe bidete vê gayetê, ewê pişta xwe bidete vê armancê ewa ku xelqa me ye bo ubûdiyeta Xwedê Teala, Xwedê Teala em çêkirîn bo ebdîniya xwe, heger em pişta xwe bideyne vê çendê, em bêjin Xwedê Teala em bo îbadetî çênekirîne û em pêgiriyê bi helalî û heramî nekeyn, bi rastî ew kes dê tûşî zalaletê bîtin û ew kes dê jiyaneka nexweş bo wî hebîtin. Bînerêt rêzdar, mewzû'ê helalî û heramî, anku ehkamêt helalî û heramî, ev e wekî me gotî hudûdêt Xwedê Teala ne, sinûrêt Xwedê Teala ne. Mirov, mirov li vêrê tête îxtîbarkirin, mirov li vêrê van hudûda de însan, mirov dê ête taqîkirin, kanê çend dê pêgîr bîtin, dê çend pêgîriyê bi helalî û heramî ketin, hudûdêt Xwedê Teala dê parêztin. Teb'en ev helal û herame Xwedê Teala ku danayn bo hendê da kerameta mirovî bête parastin. Yanî heke tiştek heram kiriye ji ber kerameta me ye. Heke tiştek helal kiriye diyar ê baş e ji ber hendê Xwedê Teala bo başiya me ya helal kirî. Îden ew ê ku yanî îstîcabe hebîtin û razî bîtin van hudûdêt Xwedê Teala û teslîm bîtin ev e ser rêkeka rast dê çîtin. Û ev e bi rastî yê li ser heqîqeta îmanê û ev kese dê serferaz bîtin û dê serbilind bîtin dinyayê jî de û qiyametê jî de. Xwedê Teala dibêjîtin, Innema kane qewlul mu'minîne îzâ du'û ilallâhi ve rasûlihi liyehkume beynehum en yeqûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ûlâike humul muflihûn. Axiftinêt mirovêt îmandar ev e dema ku Xwedê Teala yanî gazî wa tête kirin bo layê Xwedê Teala û Pêxemberî aleyhî selatu weselam de hukum navbeyna wan e bête kirin dibêjin semî'na we ata'na me guh lê bû em diguhdarîn dibêjîtin we ulaîke humul muflihûn aha ev ne serferaz ew ê ku guhdariya Xwedê Teala bikin ew ê ku pêgîriyê bi helalê û heramî bikin ومن یطع اللە ورسولە ویخشی اللە ویتقی فاولئک هم الفائزون ئەوێ کو گۆداریا خودێ و پێغەمبەری بکەتن و خودێ بترسیتن و تەقوا خودێ تەعالا بکەتن ئەڤەنەت سەرفەراز بەلێ پا هەر کەسەک تەمەڕودێ بکەتن هەر کەسەک ڕێکێ دەرکەویتن هەر کەسێک پشتا خۆ بدەتە دینێ خودێ تەعالا پێگیریە حەلالی و حەرامی نەکەتن ئەڤی کەسی ئەڤە حدودێت خودێ تەعالا یە تەجاوز کری و سنوورێت خودێ تەعالا یە دەرکەفتی لڤان سنووران و ئەڤە دێ مستحقی وەعیدا خودێ تەعالا بیتن مستحقی هەندێ بیتن کو خودێ تەعالا وی عقاب دەتن وی سزا دەتن ئەڤە خودێ تەعالا دبێشتن تلك حدود الله فلا تعتدوها ئەڤە حدودێت خودێنە سنوورێت خودێنە ڤان حدودان یەعنی وەکی دبێژن تەجاوز ئەڤە حدودان نەکەن ڤان حدودان نەدەرکەڤن ومن یتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون ئەها ئەڤەنە مرۆڤێت ستەمکار ئەوێت کل حدودێت خودێ تەعالا دەرکەڤن خودێ تەعالا دەبێژتن ئەڤە حەرامە ئەو دێ دەرکەڤن خودێ تەعالا دبێژیتن ئەڤە حەلالە تشتێت حەلال دێدانن حەرام و حەرامی دێدانن حەلال وەختێ سنوورا دەرکەفت مرۆڤ وەختێ حەرام ئب حەلال زانی وەختێ هەر تشتێک خودێ تەعالا دەبێژتن ئەڤە حدودێت منن ئەڤە سنوورێت منن ئەڤە حەرامە من دانایە سەر هەوە حەرام بەلێ مرۆڤ وەختێ دەرکەڤیتن ڤی سنووری و پێگیریە حەرامی ناکەتن ئەها ئەڤەنە مرۆڤێ ستەمکار فاولئک هم الظالمون مرۆڤێ ستەمکارن ئیذن بینەرێت ڕێزدار یا ئەسەف ئەوە پراستی ئەوە وەکی دبێژن ئەڤرۆ گەلەکش بسوڕمانە یعنی دەبینی سەر حسابە دینی یعنی دبێژن دەبینی مژیل بووین دەبینی گەلەک ئەڤرۆ وەکی دبێژن بەداخەوە گەلەکش بسوڕمانە ئەوێت کو بناف بسوڕمان یعنی دینی تێناگەهن ئانشی حەلالی و حەرامی پراستی پێگیریە پێناکەن یعنی وازع دینی یە زەعیف بوو لدەف بسوڕمانە و دەبینی حروماتت خودێ تەعالا لدەفوانت بچیکن ئەڤان تشتێت حەرام یعنی گەلەک لبەرچاوێت وانت مەزن نینە و بکێمی سەحت کەنە هەندێ حتا یعنی ئەم بێژین پراستی یعنی ئەم بینین ئەڤرۆکە خەلک و بسوڕمان بینی گەلەک تەناقوضاتت غەریب الدەف بسوڕمانە ئەڤرۆ یەت پەیدا بوون. لەوما بینەرێت ڕێزدار وەکت بێژن بەداخەوە هەندەکش بسوڕمانە ئەڤرۆ ئەم بینین بینی. Yanî bi rastî li def wan e îslam bes bi nav e. Bes bi nav, navê wan e bisurman e heke ne çi sîfatê dîtir, sîfatê wan e ji bisurman e û ji îslamê ew ê ku pêxember eleyhîsselatu wesselam yanî daxwazê ji me diketin, îslamê ji me divêtin gelek jê dîr in. Yanî bes nav ji îslamê ye helgirtî. Eger na sîfatê wan e dîtir hemî dîr in ji îslamê û nabînin bi rastî helam, helal û heram li def wan e çinî ne, ne pêgiriyê bi helalî dikin û ne pêgiriyê bi heramî dikin û bi keyfa xwe hemî helal û yanî li def wan e tiştekê giring nîne helal û heram û çunkî ev mirov e, ev renge mirov ew ê ku me gotî bi nav bisurman in dê bînî yê dibûyne ebdêt hewayê dixwe. Yê dibûyne ebd li dîv şehewatê dixwe. Herçî nefsa wan e daxwazê jê biketin dê bi dîv kevin û guh nadene helalî û heramî. Lewma Xwedê Teala dibêjtin feîn lem yestecîbû leke fe'lem ennemâ yettebi'ûne ehwâehum. Ya Muhammed heker ew guhdariya te neken, heker ew li dîf wê neyên ewa ku tu gazî wana dikey, dizane eveyê li dîf hewayê nefsa xwe çin. Wa men adallu mimmen ittebe'a hewahu ma kî ji wan mirovan şeqîtir e û wekî dibêjin serdayê çûyîtir e, ew ê ku li dîf hewayê nefsa xwe biçîtin. Bixeyrî huden minallah innallahe la yehdîl qewme'z-zalîmîn. Wekî me gotî ev mirovêt ku yanî wisa helalî û heramî nizanin bi rastî mirovêt sitemkar in, mirovêt zalim in û Xwedê Teala hîdayeta mirovêt zalim nadetin û wana bi ser naêxîtin. Rengekê dîtir me evrokê heyl nav mujtemeî de rengekê dîtir ji xelkî eve ye. Yanî li dîf heseb heseb zewqa dîf wekî dibêjin hewayê nefsa xwe û bi keyfa xwe tiştekî dê bînî helal ketin û tiştekî dê bînî heram ketin. Heker tiştekî zewqê wî lê bidetin dê bînî dê bi xwe helal ketin û tiştek eker bi dilê wî nebîtin dê heram ketin. Yanî ev new'a mirove jî Me ev rokê tey nav mujtemeyî de bi keyfa xwe tiştê heram dê helal ketin û tiştê hendek tiştê helal jî dê bînî dê heram ketin û heseb zewqê xwe dê birêve çîtin. Ev ev renge mirove bi rastî yanî guhdariya ewa ku Xwedê Teala gotî û Pêxemberî gotî aleyhî selatu weselam gelek pêgîriyê pê nakin û Xwedê Teala dibêjîtin derheqî van renge mirova de wema kane limumînin wela mumînetin îza qada Allahu we resuluhu emran en yekune lehumul xiyaretu min emrihim Heker tiştek Xwedê Teala û Pêxemberî aleyhî selatu weselam got bo mirovê îmandar çi jinik bî çi zelam bî bo wan nîn. Hinekê bikin ewa ku piştî ku Xwedê Teala û Pêxemberî aleyhîsselatu weselam biryar day tişteke ke Xwedê Teala heram kirbîtin, Pêxemberî heram kirbîtin bo mirovê îmandar nîne bi keyfa xwe bînîtin wî heramî helal ketin an wî helalî heram ketin. Ve men ya'sîllahe ve resûlehu feqed dalle dalalen mubîna. Ew ê ku berovajî axiftinê Xwedê Teala û Pêxemberî ew ê ku wekî dibêjin pêgîriyê pê neketin, Ev renge mirove yê serdaçûye serdaçûneka aşkera. Rengekê dîtir yê mirovan me yê hey bînerêt rêzdar nav mujtemeî de û rengekê dîtir yê bisurmana evê ye ku eve ne bi rastî mirovêt rastgo û mirovêt îmandarêt rasteqîne. Îmandarêt rasteqîne yêt pêgîr yêt multezim. Ev renge mirove eve ewê ku Xwedê Teala bo diyar kirîn, çi helal bî çi heram bî, ew teslîmî emrêt Xwedê Tealayê dibûyn, teslîmî qedera Xwedê Tealayê dibûyn û dê pêgîriyê pê ken bi her tiştekî ku Xwedê Teala bo wan e diyar kirbîtin. Yanî tiştek ku Xwedê Teala helal kirbîtin bi helal dizanin, tiştek heram kirbîtin bi heram dizanin û hudûdêt Xwedê Teala tecawuz nakin, yanî bi rastî multezim in bi hudûdêt Xwedê Teala ji helalî û heramî. Ev renge mirove, Xwedê Teala derheqî wa dibêjtin, Weqalû semî'na we ata'na gufraneke Rabbena we îleykel mesîr. Wana gotî me guh lê bû û me guhdarî kir û me îtaate kir ya Reb û ev û zivrîna me berev te ye ya Rebbî. Îden bînerê rêzdar. Me ev ev sê renge mirovêt heyn derheqî helalî û heramî de. Çînê êkê ew bûn çi guhdarî nedikir û bi rastî ev e val in û yê serdaçûyî ne. Texê duwê anku cînê duwê ev e bûn ku bi keyfa xwe hendek tiştî helal dikin û hendek tiştî heram dikin ku ev e jî bi rastî serdaçûyî ne. Yê sê bi sormanê rastgo ne ku bi rastî pêgîriyeka timam dikin bi helalî û heramî. Îven bînerêt rêzdar. Piştî tewhîda Xwedê Teala, piştî ku mirovî bawerî bi Xwedê Teala hîna, ji hemî waciban pêdivîtir ku mirov bizanîtin ev ê helal û heram e. Mirov helalî û heramî lêk derketin. Wekî wekî dibêjin jêk cuda ketin, jêk vavêr ketin. Helalî û heramî bizanîtin, hudûdê wana bizanît. Piştî tewhîda Xwedê Teala, ji hemî tiştî fertir ser mirovê bisurman pêdivî ye, helalî û heramî bizanî. Lewma Muazê kurê Cebelî Xwedê Teala jê razî bîtin, gelek îhtîmama wî bi helalî û heramî bû. Sehabiyet Pêxemberî eleyhî selatû weselam gelek îhtîmama wan bi helalî û heramî bû. Çunkî bi rastî ev e wekî me gotî yanî ji qewaîdê zarûrî ye ku mirov bizanîtin û da mirov tûşî xirabiyê nebîtin, da mirov ji rêka rast la nedetin. Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûhû ve lâ tettebi'û's-subule feteferreqe bikum an sebîlih zâlikum wessâkum bihî leallekum tetteqûn. Ev e rêka rast e Xwedê Teala bo heweya diyar kirî. Siratî mustaqîmen rêkeke rast ya eşkera Xwedê Teala helal û heram bo me yê diyar kirî rêka rast bigirin. Dîf subula nekevin, dîf ev wan kore rêka nekevin çunkî heker mirov dîf ket paşî zehmet e bête ser rêka rast, paşî rêka rast dê li ber berze bîtin û Xwedê Teala dibêjtin Zalikum wessakum bihi leallekum tetteqûn ev e wesiyeta Xwedê Teala ye bo me, bo mirovêt îmandar, bo mirovêt bisurman da belkî bi teqwa bikevin û ji Xwedê tirs bin. Li vê rê bînerêt rêzdar min pêxweş e mecmûek hendek qewaidêt heyn, hendek heqîqetêt pêdiviyêt heyn derbarey helalî û heramî ku bizanîn belkî yanî em hişyar bibîn û em faydekî bo xwe lê bikeyn. Mewzûê êkê ev e, heqîqeta êkê derbarey helalî û heramî ev e ku em pêdiviyê bizanîn ku heqê teşrî'ê, Mafê yasadananê derbarê helalî û heramî ku tiştek helal bî yek heram bîtin ev e bi tenê mafê Xwedê Teala ye, Înil hukmu îlla lillah emara ella te'budu îlla iyyah. Heqîqeta duê eke wekî dibêjin piçek bi lez behs bikin çunkî wextê me gelek nemaye. Ev ê ye esil her tiştekî de helalî ye. Her tiştek heker nas ser nehatbîtin, El eslu fîl eşyai el îbahe, heker tiştekî nas ser nehatbîtin ku heram e, heker tiştekî nas ser hat heram e ev e heram e, bes heker ser nehatbîtin esil ew e helal e. Ya sê heqîqeta sê ku pêdivî em bizanîn ev ê Xwedê Teala her tiştek heram kirbîtin îlla ew tişt yê pîs e. Wekî dibêjin ve yuhillu lehum ayeta Xwedê Teala ye axiftina Xwedê Teala ye ve yuhillu lehum et-tayyibat ve yuharrimu aleyhimul xebaîth. Xwedê Teala tiştê paqij bo me helal kirî, tiştê pîs ser me yê heram kirî. Lewma her tiştekê pîs bîtin îlla Xwedê Teala yê heram kirî. Heqîqeteka dîtir ev e ku pêdivî em zanîn bînerêt rêzdar ev e, Xwedê Teala ew tiştê ser me heram kiriye bo îqaba me niye belkî bo başiya me ye. Tişt heqîqeta pêncê ev e, her tiştek kêmiya wê jî heram bîtin yanî geleka wê heram bîtin kêma wê jî heram e. Her wisa heqîqeteka dîtir heker bi lez behs keyn ev e, her tiştek bibîte sebebê heramî heram e. Yanî zîna heram e. Îzen nezar jî madan bîte sebebê zînayê heram e û hakeza hemî tiştê dîtir. Heqîqeteka dîtir pêdiviyê bizanîn em ev e ku Her kesek navê heramî, meselen, heker tiştek heram bî, xwe heker tu navê wî jî biguherî her yê heram e û guneha te zêdetir dê mezin bî. Meselen navê ereqê, evroke navê ereqê yê hatiye guherîn, yek navê wî yê kiriye wêskî û nizan navê wî şampanya û enwa û eşkal nav. Ev e heker sat nava lê biguherî her heram e. Û her wisa heqîqeteka dîtir lazim e em bizanîn niyeta paqij bo tiştê heram yanî eve şefaetê bo mirovî naketin û her yê heram e û heqîqeta nehê eger em behs keyn eve ye tiştê helal yê diyar e û yê heram jî yê diyar e û ya exîrê heqîqeta exîrê eve yê bînerêt rêzdar hukmê Xwedê Teala li helalî û heramî yê sabit e û Xwedê Teala helal û heram derbarê helalî û heramî hukmê xwe yê diyar kirî. Ev bi kurtî hendek heqîqet bûn derbarê helalî û heramî ku pêdivî bû em zanî bînerêt rêzdar mawê bernameyê bi dîmayîk hat. Em hêvîdar în ji Xwedê Teala ku Xwedê Teala me muweffeq ketin. Em çav li hevalet pêxemberî yê wekî Muadê kurê Cebelî bikeyn. Em jî bo xwe xwe şareza keyn li helalî û heramî da serkeftî û serfiraz bîn çunkî wekî Xwedê Teala got, Ve ulaike humul faizun, Ewê ku guhdariya Xwedê Teala dikin. Ewêd ku ser rê rêbaza rast çin, ewêd ku pêgiriyê helalî diken û û û hudûdêt Xwedê Teala tecawiz nakin, ev e ne mirovêd serfiraz û ev e ewêd ku eksî van renga mirovan in, ew in mirovêd sitemkar. Xwedê Teala me ji mirovê sitemkar parêztin. Heta xeleka bêt mînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel ewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.